Îro nehê meha yazdan 2019 mehek li ser encamdana operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe. Hevdemî derbasbûna mehekî li ser operasyonê jî Serokê Tirkiyê dibêje, Tirkiya hêzên xwe ji Sûriyê venakişîne ta ku hemî hêzên welatên din jî bar nekin. Di lêdwanekî de ji rojnamevanan re di dema vegera xwe ji seredana Hingaryayê, Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ragihand, Tirkiya hêzên xwe ji Sûriyê venakişîne û ranaweste ta yek têrorist li deverê hebe. Erdogan serbar kir û got, ew ê şerê xwe li dijî Qesedê berdewam bikin ta ku hemî hêzên welatên din yên li Sûriyê dimînin ji deverê bar bikin. Roja nehê meha dehan di 2019 de piştî rêkeftineka Tirkî-Emrîkî û ragihandina Serokê Emrîka Donald Trump bi vekişana hêzên Emrîkî ji Rojavayê Kurdistanê, Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve operasyona xwe ya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê encam da. Di duwazdehê mehê de Qesedê rêkeftinek bi rejêma Sûriyê re kir û li gorî wê rêkeftinê çekdarên rejêma Sûriyê dubare derbazî sînorê Rojavayê Kurdistanê bûn û belav bûn. Di hevdehê heman mehê de jî Tirkiye û Emrîka rêkeftinekî demkî ya agirbestê ku ji 120 demjimêran pêk dihat îmze kirin. Di 22 meha borî de Rûsya û Tirkiye rêkeftinek li Soçî li ser vekişana hêzên Qesadê ji sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re û birêvebirina gerên hevbeş serbarî belavkirina çekdarên artêşa rejîma Sûriyê li ser sînor ji bilî devera di navbera Serê Kaniyê û Girê Spî de encam dan û xalên rêkeftina wan niha di warê cîbecîkirinê de ne. Ji mehekî ta weke îro di encama operasyona Tirkiyê de bi sedan şehîd û birîndar ketine û bi sedên hezaran welatiyên sivîl derbeder û penaber bûne û rojana binpêkirin ji aliyê grûpên çekdar ve li bajar û deverên Girê Spî û Serê Kaniyê Til Temer, Dirbêsiyê û gundên derdora wan têne kirin û mal û milkên welatiyan têne dizîn û talankirin û şer û pevçûn û qurbanî hîn berdewam in û tu asoyên ewlehiyê û rawestandina şer û çareseriyê diyar nabin.